Amerîkî hene nîqaş hatine kirin. Li gorî hin çavkaniyan yê radyoyê îcad kirî zanyarê Amerîkî yê bi eslê xwe ji Xirvatê ye Nîkola Tesla ye. Radyoyên Kurdî kengî hatine vekirin, çawa vebûne, astengiyê wan çi bûne li ser wê bi berfirehî tê de agahî hene. Ji bo radyoyê li seranserê dinyayê ji sala 1927an hatiyana civaka êdî nava. Şana radyo yani rolekî pir girîng lîst, rolekî ku bandor li ser civakê kir. Bi taybet jî niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê li yani rêveberiya xweser 15 radyo hatine ruxsetkirin. Yani hejmarekî ne kêm e li gorî tê diyarkirin. Di van radyoyan de bi dehan kes dixebitin. Ev kesana di demekî de ku Bakur Rojhilatê Sûriyê rastî êrîşên dewleta Tirk û êrîşên piralî yani hem hikûmeta Şamê hem çekdarên girêdayî Îranê hem aliyên din ku êrîşî herêmê dikin ev radyo rolekî mezin dilîstin. Ji xwe ji bo zimanê Kurdî û gelê Kurd jî yani giringiya radyo pir zêde bû. Yani xebata çapemeniya Kurdî em zêde behsê nakin ama tê zanîn gelê Kurd gelekî bindest bû. Bi salan rastî zext û zordarî û zulma dijmina hat, radyo rolekî baş lîst. Ê em ji bo ku em giringiya wê rolê bidênê, bi taybet jî ji bo Kurda û ji bo hemû xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê me xwest em vê semînerê îro li dar bixin. Zimanê Kurdî ye kesê tê de dixebitin Kurd in. Heta sala 1927an 700 radyo hebûn. Di şoreşa Rojava de gelek em bibêjin radyo hatine vekirin bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî lê taybet zimanê Kurdî. Çima zimanê Kurdî? Ji ber ku di dema ku rejîma Be'es li ser vê herêmê serwer bû, zimanê Kurdî, çanda Kurdî hatibû windakirin. Lê em meyze bikin ji radyoyên destpêkê yê Kurdî, radyoya Êrîvana û gelek radyoyên dîtir û heya roja me îro va radyoyan zimanê Kurdî, çanda Kurdî, hebûna Kurdî parast û heya roja me îro anî ji nifşekî derbasî nifşekî kir mirov dikare bibêje.